Niha jî bera xwe dime cem birêz Hejar Emîn, kurê mamê Emîn Îsa El Elî ku di binê şeroncê de di zîndanên PYD'ê de hate kuştin û şehîd ket. Ta ku em dawîn pêşveçûnên doseya Emîn Elî bizanibin. Kaka Hejar dembaş beriya hemû tiştekî. Çi pêşveçûn di doseya Emîn Îsa de çêbûne ku li aliyekî Amerîka hatibû ser hêlê Brîtanya îdane kiribû û daxwaza komîteyek ango ku ji bo lêkolînê bike hatibû kirin. Çi pêşveçûn hene Kerem Kakajer? Destpêkê ez spasiya we dikim saet xweş were spas. Gelek spas. Tiştê dawî de rastî me mesac têkilî di nav me de hebûn fetira dawî de gelekî ji miletê me ji me pirs dikirin ka çima nema deng ji we tê. Rastî me ji miletê xwe re got niha em têkilî di nav me û nav ofîsa taybet a Kak Mezlûm de heye. Belê. Rastî di dema dawî de bersiva me dan û tekîd kirin li ser ew em bêjin daxuyanî ku wan hebû. Ew daxuyaniya a a hey'a a islah a cem wan ş'ûn el edl wel islah. Belê. Rastî ew yanî tekîd kirin ser gotin Pismamê te wek bê hala wefat tebîî çêbûye. Me xwest em ji ji miletê xwe bêjin. Yanî ev gotin kak Hejar yanî piştî ku peywendî bi ofîsa Mezlûm Ebdê re kir bi awayekî rasterast yanî bersiva wanekê ya ji aliyê Mezlûm Ebdê ve ew bû ku bi asayî yanî tî qeda û qeder jiyana xwe ji dest daye û ne di bin eşkencê de ye. Ev bersiva Mezlûm Ebdê ye. A ofîsê bi xwe ye. Tamam em nas nakin ki a wî ye yan na em nas dikin a ofîsê bi xwe ye. Navê ofîsê çi ye û bi ser çi ve ye kak Hejar? Bes navê ofîsê bi kamil bêje qene hemû tişt xuya be ji bo yê raya giştî. Ofîsa taybet a girêdayî kak Mezlûm. Belê. Belê kak Hejar. Kerem ke dixwazim tu naveroka daxuyaniya we bêje. Bersiva we ji we re çi bû? Bersiva wan weke min ji we re got, wan gelekî rastî meselen em bi gelkî destpêkê em gelkî kêfxweş bûn dema ku me bihîst meselen yekî wek Kak Mezlûm serokatiya wê komîtê dike a şopandinê tamam ji ber em weke milet li Rojava meselen em xweş nas dikin bê Mezlûm Ebdê kî ye tamam em xweş nas dikin ew kesekî xwedî wijdan e têkihiştî ye û em xweş nas dikin ew şexsê ê tenê dikare gi mafê me bistîne. Lê mixapin ev bersiva dawî em qet şaş nabînin temam ji ber wan tekîd kir ser vî tiştî û me berê tekîd kir jî gelek nexwe heta milet ji me sual kir çima meselen hûn dîtina kak Mezlûm refid dikin rastî me bi şeklekî awayî got Me got hevdîtina a bi Kak Mezlûm re temam me red nekiriye lê em li ser cihê civînê temam em pirsgirêk derketin. Madam Kak Hejar van hat dibêje Komîte Mutabi'ê Dûvçûnê ya ku Mezlûm Ebdê serperiştiyayê dike bi awayekî rasterast bersivaya jore xuya û zelal e. Niha hûn weke malbat hûn çi dixwazin? Bi rastî niha em wek malbat Dan û stendinê me niha bi gelek rêxistinên navdewletî hene, heta ê Umam Mutehîda bi xwe wek komîtê ê wek Komîsyona a Lêpirsînê a Navnetewî jî, heta rêxistinê ê hiqûqî jî ê dewletî navdewletî jî rastî têkiliyê me bi wan hene, em bi wan didûn distînin, em ser doza xwe venagerin. Em dixwazin ji miletê xwe giştî re bêjin ev mewdû nehatiye qapandin, ev mewdû nayê qapatkirin heta em bigihên ermancê xwe. Dibê ew bi çi terîqê be temam îtîraf bikin bi vî tiştî, ev tiştê ku hew hatiye kirin îro ro bi serê pismamê min û rastî ez dixwazim tişkî gelkî muhim bêjim mamoste, ez xweş nas dikim pismamê min çû. Yanî heta ku ew eşxasana bên muhakemekirin û bên kuştin jî û çi bibe jî pismamê min çû. Lê ez dixwazim ji miletê xwe re bêjim, pismamê min ne ê ewil bû, lê ez dixwazim pismamê min ê dawî be. Ez dixwazim bêje êdî bes e ji van kiryaran e. Baş e, Temam, îro baş e kak Hejar niha li vê dirê. Bersiva qesedê bû we wergirt bi awayekî zelal ji we re gotin ku bi îtiyadî miriye canê xwe ji dest de yanî eşkencedan girtine. Ji derveyî yasayê binpêkirin ji yasayê re yanî hemû rastiyên ku we bi belge û vîdeo pêşkêş kirin hemû red kirin. Heman îdiaya PYD'ê Qesedê bersiva we daye. Amerîka û Brîtanya ku ew jî hatibûne ser hêl û daxwaza komîteyekê kiribûn. Hîna hûn bi ware li ser peywendiya we bi ware berdewam e. Helwêsta we gelo çawa ye? Hatiye guhartin yan hîn heman helwêst e? Hîn ew pêwendiyê me bi balyozxana a Emerîkî li Şamê danûstendin hene. Mebûsê Brîtanî ê taybet ji bo Sûrî jî ew jî têkiliyê me bi wan hene. Berdevkê Qesra Elîzê li Ferensa ew jî têkiliyê me hene. Siyasetmedarnî bi nav û deng li Elmanya bi xwe jî wek partiya CDU jî heye piştgirtiya me dikin. Rastî ew hîn mutaleba vê komîtê dikin. Lê em mane em mane ecêmayî ji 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 êl cem xwe ge em me got em gelkê xwe ji dema me nas kirin mesela wekî kak Mezlûm wê serokatiya vê Kak Hejar em vegerin vegerin destpêkê Kak Hejar lê dixwazim vê tiştî bêjim Kak Hejar efû bike Eger dengê min dike dixwazim vegerime vegerime destpêkê. Tiştek ji bersiva ofîsa dûvçûnê ya Qesedê kêm bû. Gotewe Emîn Îsa çi corê mirinê miriye? Miriye mirina îtiyadî weke heman ku PD îdia dikir bi dil celta dil miriye yanî nexweşiya dil pê re hebû yanî corê mirinê çawa tehdîd kir? Birayê hêja niha ew ne mewdûê dil e ew dibêjin celta dîmaxî ye ew dibêjin wek wefatek tebîî ye temam me ji wan re Ez dixwazim bes bersiva ofîsa Qesedê bizanibim bi zelalî. Mirinek îhtiyadî çawa? Dibêjin dibêjin mirinek îhtiyadî ye weke eye mirin temam li eye hepsekê çêbûye temam ev bersiva wan î a wek bê Kurd kurmancî tê gotin. Lê me ez dixwazim ji wer bêjim me ev sûretê xwe dema qedimandin û vîdeohatê xwe dema qedimandin û dema piştgirtiya van kesa gişta ji mer kir û ev şahidê hene dema îro ro çi qediye hebe şahidê wê hebin ev şahid bên temam dema ev qediye vebe ev doz ez dixwazim xweş bêjim qurban îro ro ev doz ne doza malbata min tenê ye. Ev pirsgirêk ne pirsgirêka malbatî ye. Temam ev îro a raya giştî ye. Ji heqê te ye, ji heqê ey şexs îro ro mutaleba vî tiştî bike rastî. Baş e. Gelek spas ji bo birêz Hejar Emîn kurê mamê Emîn Îsel Elî ku beriya demekê 28 meha borî de di zîndanên PYD'ê de di bin eşkencê de hatibû kuştin û şehîd ket. Spas ku tu min re bûyî.